Bi nêzîkbûna bidawîhatina muleta ku Tirkiye derbarê herêma aram danîbû anku ta serê heyva Eylûnê û gefa pêkanîna operasyoneke leşkerî, êdî liv û tevgera leşkerî berçav têne dîtin. Nexasim şandina hêzên leşkerî ji bo sînorê Rojavayê Kurdistanê û li Efrînê jî hin grûp ji herêmê têne derxistin. Malpera BasNews li ser zarê jêderên xwe roja Înê ragihandiye ku Tirkiye dema danê sibê bi sedan ji çekdarên ku li Efrînê dimînin di riya dergehê Hemamê yê navçeya Cindirêsê yê sînorî ve berev xaka Tirkiyê birê kirine. Heman jêderê eşkere kiriye ku çekdarên ku derbasî Tirkiyê bûne bi çekên xwe yên sivik bûn û çekên xwe yên giran li baregehên xwe hêştine. Tekez jî kir ku ew prose ta danê êvarê berdewam kir. Ew liv û tevger tên di heman roja ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu gotibû ku Tirkiye ji guftûgûyên niha bi Emrêka re derbarê herêma aram li Rojavayê Kurdistanê nerazî ye. Oglu herwiha di dema beşdarbûna xwe di civînên Komeleya Netewên Yekgirtî li New Yorkê hişdarî bi pêkanîna Tirkiyê bi gavên bi şêweyekî yekalî da eger guftûgû bi ser nekefin. Li gor şopîner û çavdêr dibînin ku liv û tevgera leşkerî yên li Efrînê bi amadekariyên Tirkiyê bi pêkanîna operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê bi hevdû ve girê didin. Li gor moleta Tirkiyê û gefên wê bi tenê ta serê heyva Êlûnê pê re ye da ku bi gavên alternatîf rabe.